Kur dibêjin bilind rûnê û gotinê biçûk bike. Bilind rûne û gotinên biçûk bike. Ez ê hema di ber re wekî dibê pê kenokê ji te re bêjim. Got yekê çû yek xwe bixwazê çû mîvandarî malekê got bavê te min kir got kurê min li cîkî bilind rûne. De heva hat malê nêrî dûr xwe nêrî ku derê bilind e li cem ma ba me Efrînê istar heye istar ciyê nivînan didin ser hev. Ciyê nivînan doşek û mitêl û erxan didin ser hev di çû xwe çek li ser ora li wi derê rûnişt. La got tu çima li wir rûnişt? Got bavê min temîl min kirî gotî li ciyekî bilind rûne derbike. Heva dibê bilind rûne û gotinên biçûk bike yanê eva wateya xwe didê tu çiqas ast bilind bê, tu çiqas zana bê, tu çiqasî wekî dibê Zanyar bê divê tu xwe nefs nizm bikî. Xwe nefs nizm bikî. Bila nefsa te nizm bê lê gotinên biçûk jî bibe. Gotinên mezin derewan û vir û fîtan neke. Yanî yekî gotinan bikê bila bên bawerkirin. Keskî ji me re bawer bikê. Eger tu gotinê mezin bikê, welle min sala çûnî min ew qas welat dan hev de. Sala çûnî va zivistanê ew qas kew min kuştin. Va yanî tiştên hene tên bawerkirin, tiştên hene jî nayên bawerkirin. Di baweriya min de mirov gerek e divê Li gor pê zanê û li gor pê kanê bikê, tiştê me re zanibê me re bikê û tiştê ez nizanim ez nêzîkî nabimê, ez nabêjim ez hemû tiştî zanim û gotinina ez bikim ku ne dûrî êqil bê, dûrî hişmendiyê bê, dûrî hikmê bê, ez xwe bes mucerred xwe pê venim. Yanî mirovê zana ê nefs nizm Gotinên dûrî zanariyê, dûrî ilm, dûrî mentiq nakin ez bawer.